Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke taybet ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro di sala 1971ê li bajarê Qamişlo ji dayik bûyî. Ji zaroktiya xwe de dema dibistana de bû jî beşdarî hezkirina lîstikvaniyê de di hundirê dihate lebitandin û beşdarî hinek çalakî di warên şano de bû û hezkirina hanê pêr berdewam bû heta salên notî bi taybet karekî fermî di şano de da meşandin. Heger em bêjin salên notî de heta sala 2014 de jî zêdetirîn 40-50 şanoyî jî weke lîstikvan beşdar bûye. Bi çi kesên navdar û her kesên navdar, em bêjin weke derhênerên navdar li Sûriyê de jî beşdar bûye, hem di warê şano de jî hem jî em bêjin têkiliyê wî na û hewldanê wî û derbaskirina wî na de jî di warê drama de jî heye. Dema em behsa wî na dikin, em behsa şanogerekî kevn dikin, şanogerekî taybet dikin, şanogerekî ku dema em diodrama de jî me mêvanê xwe jî pêşwazî dikir, her car jî navê na li ser zimanê me bû û me behsa wî na dikir jî. Şanogerekî bêhna şano jê dî. Mêvanê xeleka me îro Rêzan Ferman. Serçava. Tu çawa yî? Canê te sax be, baş e. Ez kêfxweş bûm bi hatina te û her car jî me têkilî bi hevdûr dikir jî di demên diodrama de jî nerînê xwe jî te mir parve dikir, te digot, te digot ew kesaya, ew kesaya, ew kesaya. Bi rastî ez spasiya te dikim. Ji ber rolek te yî giring hebû di vê bernama hanê de, got te ji dil û can bi mir dişopand û gelek hebûn, heta gelek şanoger jî hebûn di demê we yî kevn de. Hîn me wana nas nedikir jî, te pêşniyar dikir, te navê wana diyar dikir. Bavê Ronî spasiya te dikim. Serçavê min. Tu bi xêr hatî, Elmanya jî tu hatî, ev ji 2014 de jî. Belê, belê. Ji dema ji 2014 heta ana çend car tu tê Rojava weke ziyaret? Ev cara siyayî ez têm. Ha. Xwe hatina min jî gelekî ji bo wek dibêje a mezinî mezin a ji bo wê nas dadikevim, ji bo diya xwe dadikevim. Wekî dî jî ji bo heval û dosta ez ez wilo gelekî bi lehfim ke ez dakevim, ez va dostê xwe ez bibînim, hevalê xwe û bi taybetî ê di warê şano de me pevr xebat dikir. Fe xweşbûna êna ev yanî wek dibêje mero îcaza xwe têl vê dekê derbas dike bi ehl û ehbabê xwe re. Rewşa yadê baş e? Rewşa yê tenduristî? Elhamdulillah baş e, gelekî baş e. Baş e. Destê we sax be. Emir dirêj bijêr. Estağfurullah. Tiştekî gelekî gelekî kêm e mero ji bo dayikê dike, dayik e. Helbet. Mero timî deyndarê dayika xwe û bavê xwe yê rast. Te behs kir de ku ez bêriya wan kesên hevalê xwe dostê xwe yê êşan dikim. Heger ji te bipirsim dema tu tê Rojava bêtir tu bêriya dera dike, taxa dike, kolana dike, ciha dike, şixasa dike, bîranîna dike, bêtirî herî tiştê ku tê bala te berî ku tu derbasî Rojava bibi çi? Ev pirsa henê gelek carî ji min bûye. Bi rastî cî gelekî ji min re ne gelekî wilo muhim e, giring e. Eşxas yanî ewila ez ji te re bêjim ewila ez daketim hema ez hatim destê dayika xwe û hema piçikî wek dibêje em çi qêsî mero bimînî ji mero ji hev têr nabe. Hemen me telefonê ê dostê xwe wana kir û bi taybetî me me Fuad re, Fuad emrek, Fuad Eniz emrek mezin di neqeba mûyîna de heye, wilo dan û standin. Erê we temenekî hunerî dirêj bi hevdûr kar kirî. Gelekî, Çend kar teqrîben we bi hevdûr qedand bavê Ronî? Ez û Fuad ez dibêjim me şoxlê 6-7 kara me pevr derbas kiriye. Naskirina te wîna ji kîjan salî dest pê kirî? Di 1992 de. 92. Belê. Yani dikar bêje 34 sal, 3 sal. 34 sal, belê. Ji xwe waye ji bo mêvanê diodrama gorî pêşniyara te em kêfxweş bûn yani em kêfxweş bûn ku em behs dibû Fuad Eniz şanogerek heyî bes dûr ketibû yaxî. Êna li vê dekê wek dibêjî îca kinê şixulê te dest pê dike. Heyfa va şanogera ku piçikî wilo dûrî şewqê dikevin, hunerê dikevin, şano dikevin. Bi ez karim ji te re xweş bêjim di ji not û di dwa de û bikişî heta 2011 jî. Fuad Eniz bû, Semîr Îşû bû. Ez dixwazim navê gişa jî bêjim hek tu mecalê bidime, tu derfetê bidime. Yek bi yek ez şukra wana dikim û ez a rastî ji te re bêjim di riya wana re şano ya Qamişlo hat xuyakirin. Hat xuyakirin. Ava bû. Bi wan kesa ava bû. Na na wilo jî bû yanî çê festîvala ge em diçûnê Qamişlo tim xelat distendin di dwarê lîstikvan, di warê îxracê de, di warê di sînaryo de, çi warê êgê di heleqa a a a şano de divê xelatek jê bistendana. Yanî ji destpêka wê Semîr Îşo, Welîd Omer, Henna Îsa, Ronî Zaza, kî de ez naxwazim naxwazim kesekî ji bîr bikim. Ev ê ê ê muxricîn bûn. Îja Ser ê lîstikvan ji Fuad Eniz, Ebdicabir bû, Şehnaz Selîm bû, Ramadan Elî bû, kî bû? Ramadan Elî jî ew jî bi te re li Almanyayê ye. Tu wî na gelekî dost î. Gelekî ew ne dostanî jî, biratî jî. Ez dixwazim piçikî ser Ramadan ez bisekinim. Destpêka ge ez şûm daketim Almanya 2014 de ez şûm gi karek ji mir hazir kirî hîna çar mehê me li wir e. Wek surprise. Wek tu çûyî wê de tu xwe li te kazê çi bikim û ji te re gotî va karek pêşiya te heye. Erê ewla miro dadikeve miro piçikî miro windayî miro windayî. Piştî çar meha go rêzan karek heye di akademiya Battenwürttemberg Akademî, akademî gelekî mezin e. Filmekî kin e bi bi muxricekî gelekî bi nav û deng e. Tu mureşih e, tu raje dora bitolê ez û wî namê rajin bitolê sunayî ya. Xwedê em daketin karekî gelekî me xweş kir û bi du wêna de jî. Ana em ê bêtir biborîn em ê bêtir berfireh behsa derbaskirina te Elmanya û çûna te 2014 em ê bêtir berfireh behs bikin. Bavê Ronî pirsek hat bîra min ji bo mesela hevaltiyê. Her dem em vê nadibêjin em dibêjin şano ser hezkirinê ava dibe. Yanî tu behsa Ramadan dike em dibêjin mesela hevaltiya te û hîna ew hezkirina hanî ji çi hatiye? Çi hiştî got û hîna bên girêdan bi hevdû ve? Çi hiştî got lo ew hezkirin û ew bêriya hevdû bikin û bi hevdû re rast û dilsoz bin? Çi hiştî got ev tişt orta we çêbe? Destpêka wê şano bû ez rastî ji te bêjim. Şano zemîneke, bingehîneke ji bo vê hezkirinê. Û berî wê na jî em cîranê hev bûn. Yanî tikiliyê min bi birayê wî nî mezin hebû. Ana ka neqeba mû Ramadan ez karim ji te re bêjim 10 sal heye. Bes ez nahesim ino ji min biçûktir e. Û ez nahesim jî ez jê meztir im. Subhanallah wilo çika me gelekî wilo bi ser hev didirre yanî mejiyê me gelekî bi ser hev didirre tiştêke ez dixwazim ew jî nefsa wê dixwaze yanî kontaka di neqeba mûyîna de ez karim ji te re bêjim tiştekî kîmyayekî wilo gelekî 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 ez gelekî kêfxweş im şexsekî wek vîna di heyata min de heye ew jî û birayê wîna jî û gelekî wek wîna jî hene yanî Şehnaz ez ji bîr nakim Şehnaz Selîm Ez Xoşnav ji bîr nakim, Ronî Zaza, Îmad. Îmad Hebîb ne? Îmad Hebîb ew jî li wek dibêje wilo ji nifkê de dûrî hunerê ket ew jî li Danimarkê. Belê. Yanî heyfa va xorta ez bi a rastî ji te re bêjim. Erê mixabin, mixabin ku dûrî hunerê ketin, dûrî hunerê giştî ketin yanî ne tenê bes şano wana dijî. Bes dema ku ca kesên henin di şano dimane. Û berdewam in. Ha ew, ew xelata herî mezin yanî. Ew çawa yê kar di şano dimîne? Ana gelek carna dipirsin dibêje tu çima di şano dimayî? Şano çi ji te re pêşkêş kiriye? Tu çi kar vê bersevê bidî yanî? Çima, çima yek di şano dimayî? Dema behsa şano dikin em wek esas dibêjin ha. Ji ber mesela têkiliyê we meseleyên sînema hene, meseleyên kurtefilman hene we we. Bes şano esas. Wilo. Ene şano Rehnîk wê heyî wilo çirak wê nahî lem'ak wê heyî tiştek ez tim jî dibêjim ez bê nayê şirovekirin nayê şerhkirin. Çi kesê git şano cî şixuliyê kawa subhanallah wilo tim feqîr e ser neketiye ji alî malê û dolmendî û vird û wird nefsî ku lo wek te got gelekî mutpaqij e ji paqijiya mesrehatî a şano hatiye. Ji paqijiya mesrehatî. Bilfi'l jî wilo ye. Ji ber vê yekê em dibêjin em dibêjin şano edeb û exlaq. Rast. Yanî car caran em dibêjin em dê gerek yek şano de edebê bistînin. Êg ew edeba han nistin mumkin e di eye lehze de dûr kevî yanî. Ka em ê vegerin ser mesela hatinê te di Rojava de û di derbaskirinê te li vê derê. Me got te behs kir te got sê car ez têm wek ziyara. Ji xwe hatinê te jî em bêjin 10 ron 15 ron yani dikarim. Tu derbasî rewşên çalakiya bûyê meselen em bêjin wek semînera, festîvala, tu şanoyekê pêşkê te temaşe kirî. Tu derbasî ecwayê fenî bûyî li vê dekê. Te çi mulahaza kirî? Çi Di cara yekemîn de ez hatim wek dibêje maalesef yanî ez ji bo ca xwe ez daketim ez 10 roj ez mam. Ez negiyam ge ez ji ber ez zerf nade ez dihatim piçikî wilo astengeyî tê hebû. Hat û çû me de jî nehsiya. Cara di dwa jî û dîsa ji te dibêjim malesef ez daketim ji ber birakî min wefat bûbû ez ji bo wî ez daketim ew jî ez heftîkê mam cenazayî na me hazir kir û ez vegeriyam. Bes cara sisiya evayayî ez daketim min baş têkilî bi xortar çêkirin û tu yek ji wana bû yanî di riya te re jî min ez çûm Civata Ap Hemid Şêxo me berê jir digo Medîne Şebab û ana elhamdulillah bi navê jî hatî guhertin. Ez çû merkez seqafî û ana ka jî navê jî hatî guhertin bûyê. Bûyê navenda tev çandan jî. Guhertina min dît ez cefilîm. Bi cîkî kêfa mero gelekî tê û bi cîkî jî mero dibêje inu ev ev gavê hatine radan ya tera ji mesleha şano re yê, ji mesleha seqafetê re yê, ji mesleha şanogera re yê wele na. Hîna nehatî xuyakirin yanî ji 2011 de berî 2011 kî tişixulî tiyata ya şano kî tişixulî kesek ne tişixulî û neqeba çîka de jî kurd kî tişixulî kesekî newêrî bû çend hebak hebûn wek dibêje serkeftin ji wana re ew jî bi dizîka bû di mala bû li gunda bû di tengayî wana dît mero yanî ser sera û ser çava çîka wana bes anaka ji 2011 de û piştî ev şerê dest pê kir Kurd ez karim ji te re bêjim ke Kurd ez ji te re bêjim gavin xweş radane. Tiştê min dî di riya wek dibêje Facebookê de û di riya hevala û dosta de êgî têkiliyê min bi wana re tiştekî gelekî gelekî xweş mero dibînî yanî. Te behs kir ser mesela em bêjin çalakî tên meşandin. Lê mesela belkî ew em bêjin giyayê wê asta ku em bêjin wek zemînekê şanoya kurdî em ava bikin ya na ne diyar e, ne zelal e. Mesela tu bêjî wella aha rast e em ana me şanoyek ava kiriye di vê şoreşa hanê de em bêjin ev em bêjin çend salê ku derbas bûye. Yanî em karin bêjin ku hewldan in, muhawelat in. Gava ewlî. Merhele mewdûa neşata derbas dibin yanî wek bêjî çalakî tên meşandin. Hêvî ku mesela bingehîn û zemînek di şanoya kurdî de çê bibin e. Hewldan henin, hewldan henin, rastî jî hewldan henin yanî. Helbet wê ne bi şanoya şano bê avakirin, ne pêşkêşkirina şanoya û ne pirbûna şanoyan wê ev bê avakirin. Bavê Ronî te berê xwe da Almanya. Belê. Ji xwe te behsa Ramadan kir ku mesela alîkariyek wek serpirayzekî jî em bêjin alîkarî bû ji xwe belkî rola înan ber pir giring bû got mesela gelekî tenê nemîne ya tu gelekî em bêjin bêkar nemîne. Lê zêde zêdî vê mesela hanê jî te çi pirsgirêk kişandin ser mesela cudabûna çanda te welatekî biyanî wek Almanya mesela hem ji alî ziman hem ji alî çandê de te çi te çi ji xwe re digot dema tu digiya wê dekê? Tu di warê şano de dibêjî ya di warê hunerê bi giştî de yanî ji ber gorî ana min bên ser mesele ez bêjim te got yanî kurte filmeke tu wîna we da meşandin wek lîstikvan û hem jî em karin vê derbasî vê jî bibin ser mesela derhenerekî navdar Elman Ez bêjim çû ser dilovaniya xwe. We jî wek bêje hewldan hebû, firsetek hebû. Tu kêfxweş bû got tevlî wî nabû. Dikare van her du tiştan wek bêje bi berfireh dikare bersevê bide. Em ji ser got destpêka ez giyam wê de kê Ramadan wek surprîzekê dabû me. Me kar dest pê kir, me xelas kir. Ramadan berî min li wê derkê bû. Ramadan ez karim ji te re bêjin gavin xweş avêtine. Zimanî xurt e, Tevgera wî na fire yê, bi Elmanan re gelekî fire kiriyê. Gavê gi Ramadan avêtiyê, ez karim ji te re bêjim çi xortî wek wî na navê dîke Kurd. Rast. Tevgerî çêbû, naskirin çêbû, li bajarê ge ez lê gelek Kurd lê hebûn, bajar ji re bêjim Bochum. Cemîyatin hebûn gelekî serva çi kesêgê şano dişuxile, çi kesêgê diwarê fen de dişuxile bi alî wana diçûn. Wana bi alî xwe tanîn. Min yek nas kir muxrickî bi nav û deng li bajarê Dortmund ew jî rehma Xwedê lê bi Emer da. Navîna Wolf Deneman bû, muxricekî bi nav û deng bû. Bêtir ser mesela laş dişuxilî. Ser mesela mêmîk yanî tefasîlê wecih lîstka wecih û çav û dev û hereka laş wana bêtir dişuxilî. Fe ji mir got nûvayî karek heye çi ka wer bi me re. Min jê re got min got ziman tune ye got ziman ji min re ne lazim e tu wer. Û di ber jî yanî heta em diştexilîn ino digot talema laşê te heye laşê te kare bi her û bê biherik dikare bireqise dikare bidû bistîne. Fe çima em ê guh bidin îştexaliya? Heta ji me mê me dûr îştexaliya herin. Û bîna en ser wêna jî me dest pê kir û em şixulîn. Şixulê heşt karan me pêr kir û heşt karin bi wilo bi xweş bûn yanî bi mecmuak Ewropî bû. Ser mesela mêmî ku gelekî ser mesela reqs te'bîrî û ser va tefasîlê ê ê laş bêtir sekinî û kar wilo berdewam kir. Piştî wêna piçikî wek dibêje wecihê min jî hat naskirin, navê min hat naskirin li wê derkê xaseten li Nav em bêjin nav civaka Elman de hat naskirin. Nav civaka Elman de û ez karim ji te re bêjim bi tehdîd muqataa ge ez tê de. Kar ji mir hat, piştî wêna jî kar hat, min bi mecmûakê dir wek medresakê bû me bi war kar kir. Ew kar jî gelekî bi nav û deng derket. Xwe li vê der biborîn em vê de behsa şano dikin. Belê. Karê wana kir gelekî me li cê vekirî me kar dikir. Şano ya ya şarê a kolana a di nav dara de a di nav tirba de gelekî dûrî cê girtî diçû. Di vir de lîstik di vir de bû. Eywa. Yanî tê bê muqarenê bike di neqeba mesreha vê derkê de û a wê derkê tiştin dîtin û gotin nabû wek hev. Tiştekî gelekî li min zêde kir kerêza. Û nizam ez carê qala wir dikim wilo tevzînok bi laşê merov tên. Karin xweş dikirin. Sînaryo tune bû Kawa. Yanî em diçûn em digiyan hev digot karek heyî, fikre heyî, fikre davêt nava şanogera û her yek li gor xibra xwe dest pê dikirin û yek hebû piştî yê mixric da nîvisand in û hereka rêzan ji vê derkê heta wê derkê yê ya keçikê ji vê derkê heta wê derkê yê roj bi roj bi roj bi roj Fikre dikemilî, sînaryo dikemilî, nas dikemilî, xalis dibû. Heta digiya îca roja erd şixul temam dibû. Li vê dekê ma'elesef sînaryo û nas û fikre û giş tev hev dihat. Tengaya vê derkê wek ez te dibêjim ke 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 şanoger ev tengaya ye. Erê klasîkî gelekî Ne wek wê derkê yê bes tema wê dekê min dî ez li min zêde kir gelek zêde kir yanî afaqin ji min vekirin gelekî xweş bû. Û kar hat bes lilesef dîsa zî ez ji te re bêjim gelekî karê girêdayî bû mesela li cû ê mesela no ev însanê hanê ji derve hatiye. Meselê koçberiyê û. Mihtacî şeklê wînan e beşera wînê esmer. Şerqî, Şerqî, porê reş û ev ev tefasîlê ê bo cih girêdayî. Ez gelekî ji ji vî warî ez direviyam kêfa min jêr nedihat. Ji ber ez tehisiyam wek mesela mero mero dikişînin ne ji bo tê şanogerekî Ne dagirtî, dagirtî zengîn bêjin tenê ji bo karakter yan karakter bû ji bo efkarê xaseten ê li cû ê ji ber ji 2015 de û hecma giçê bû xelkê giş daketin wê fetrê şixulê du sala sê sala gelekî ser va va efkara disekinîn. Ez gelekî dûr ketim û vê dawiyê îca kinî ez û hinik xort em giyan hev min gelekî berê xwe da kurte film Ez piçikî ser wan em em vegerin ser wan. Ka em em piçikî vegerin ser mesela şano. Belê. Te te behs kir te go te go slûbê li vê dekê min dît û li wê derê min dît û ew cudahiya mezin û berfireh. Ser mesela em bêjin vê dekê tu têkiliyê dike derhenere wê deqehanê tîne û ava dike û amedekariya wê dike wek ehdad yanî jê re û wê rola hanê jî belav dike ser wa lîstikvana û dibêje yala ezber bikin û hefz bikin û elêhum. Tu li wê dekê te çi ji xwe re got? Te çi ji xwe re gote wek mesela? Em tişkî dizê bêjim. Çi fêde kir yanî te çi li ba te hebû ku li wê dekê bêjin okey em vî kesê hanê dixwazin, ev kes lîstikvan e. Mana helbet nerîna wa jî heye ser meselê. Mana helbet zemînik te û tiştekî te yê avayî berê ser ava bûyî tune be, helbet tu nakevî warê hanê de. Te dît wexta dema te têkilî va derhenerar kir û di vê civaka em bêjin civaka Elmanî de bi taybet wek lîstikvan. Rêzan Ferman çi bi xwe re bir Elmanya ji vê dekê? Te çi bi xwe re bir? Tiştê min bi xwe re bir ez ez maddak cahiz bûm ez karim ji te re bêjim. Yanî min mekasibê vir ke keşanoger min îstîfade ji muxric kir, min îstîfade ji nas kir ê gidaniyê, sînaryo ê gidaniyê. Ji karê ê ê di di îdaa de dişixulê. Yanî gelek tişt Mexzûnik baş min bi xwe re ber û ez çûm wê derkê. Wexta ez giyam wê derkê yanî ewana jî faciîn. Ino şexsek hatî bi vî dagirtî ne bi hacetê ino merwîna vê riyê dibe ya tiştekî ino wilo bik ya wilo bik ya wilo bik. Mero cahiz bû yanî nes dida te, hîwar dida te, tu te telê nerî xelas te îşê xwe nas kir. Li wê derkê jî gelekî bêtir ser mesela texesus disekinî. Ti lîstikvan e, ti şanoger e. Karê te lîstikvan e. A. Ê îdaa karê wî na îdaa. Ji ber wilo jî bicikî ser mero jî wek dibêje xweş bû yanî mero bi rehetî şixulî. Nesê te jî di riya îmêl ji te re dihat. Rêzan ev dora te ye, filan tarîxê tê location filan cî yî tê dakeve em ê karê xwe em ê wek dibêjim ê dest pê bikin. Li vê dekê tengaya vê derkê tiştekî de. Wek bêje. Ji dev şixulê xwe tê biqere, tê ji dev zarokê xwe biqere, tê tu mecbûr î tu her wê derkê ka tê û giş nav hev de yanî tê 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 ji temsîl Erê tu winda dibe. Tê her îda ew carna tê bibe musaed muxrij û muxrij musaed û ew windayîk hebû. Erê rast. Ka em em wê roja hanê ez û te û Remo em rûniştî bûn nuqtak yanî xalek giring behs kir. Wîna ser mesela dramaturjî. Dramaturjî li wê dekê tê meşandin. Ji xwe dramaturj em jî zanin ku mesela yanî hevokeke kevn e di warên şano de. Em bêjin wek mustalehekî kevn e. Çawa tê bikaranîn li wê derê? Yanî dramaturj li wê dekê kesek esas e bingehîn e di mesela şano wê dekê de yan ne şert e mesela. Ji ber ez bala xwe daram û gelkî behsa dramaturjiyê dikir yanî bi taybet meselê şano de. Ew jî texesus e. Yanî ê gi vî karî dike texesus pê re. Yanî xwendî ye, bi sala xwendî heta gi giyayî vê merhelê. Helbet. Li wê li pişt muxric rûnî, bi îtîfaq ma el muxric, fikra gi heyî, muraqeba rêzan bikin, muraqeba muwesilê di bikin, ê di bikin, ê di bikin. Çi tiştê gi çêdibe, çi hereka gi çêdibe giş tê nîvsandin û roj bi roj Wek dibêje karê xwe ava dikin. Ev e, wek mişter got, berî aneka mişter got, giş texesusî ye. Herêk li gor îxtîsasê xwe ye. Wek alîkarê derhener yani dikare bêje. Wilo ye. Bes bi îtîfaq yanî tewasila wan û ê muxric û ê sînarîst û ê gişt nav hev de heyî. Piştî mero, piştî ge ev fikre tê avêtin, îca ewana her êvar ka min e bê ew li gor wek dibêje Valabûna wan e li gor plana gida tînin, ewana ro bi ro karê xwe ava dikin. Rêzan gor yanî berî ji me nîqaşa tin kirine, te bêtir vê dema hanê berê xwe dayî sînema. Belê. Û kurtefilman de. Û te ana behs jî kir, te behs kir ser mesela em bêjin dema ku deqin pêşkêş dibin ser mesela warên ê koçberiyê û ev meselên tu xwe jê dûr dikî yanî. Çi şêwazê sînema ku te dikişîne? Rola ku te dikişîne di warê sînema de çi ye? Û di vê de ke zî pirskê jî bikim dikar bersevayê bide. Yanî me fêm kir mesela Rêzan dûrî şano ketî dor de. Çima tu behs dike ez wilo car caran ez dibêjim tu dibêje ana wilo vê demê me berê xwe dayî sînema. Yanî şano li wê derê jî belengaz wek vê de. Ez karim ji te re bêjim şano gilkî jî li wê dekê belengaz e. Tecrûba ketikî çi ye ji te re bêjim. Belê kam. Karek me kir 51 şanoger tê de bûn. Navê êna 51 şexs. Tev fenniyîn e, tev muxricîn û tev êg datînin û ê îda ew vir di wir di dor 62 şexsa bûn. Wê kar bê pêşiya cumhur wê bê pêşkêşkirin. Çend însan hat hazir bû. Ama ez wilo berter da bêjim. Dor heft însana hat hazir bû. Yani hûn sê cara li wa bûn. Yani sedma sedme bû. Xelk gelekî ez nizanim cêge ez lê wilo bû, muqatala ez lê wilo bû ez nizanim bes gelekî xelk dûrî şano digerin. Ji ber wilo aneka me berê xwe da eflamê kin ez dihesim inu çêtir e mehrecanat bêtir hene. Her roj mehrecanek çêdibe li Elmanya, ji dervî Elmanya, di nav Ereba de, di nav Ewropiya de mehrecan çêdibe tê karê xwe hazir bike. Tu kari deyn ser refikê û tu kari bela bikişî. Tu û naskirinê te yanî di warê sînema de. Ka ez ê dîsa derbasî vê pirsê bibim. Yanî şano li wê derê te dî behsa dema ku em behsa yanî Ewropa dikin. Em behsa teknîkê dikin yanî em behsa şanoyekê dikin, şanoyekê ava bûyî ser kualîtiya wê û teknîka wê û pêşketina wê di warê ronahiyê de, di warê dîkor de. Yanî lîstikvan û ew mesela em bêjin ew hevokên ku ezber kirine û pêşkêş dike yanî bûyî ne tiştekî nemetî û tiştekî gelkî klasîk. Rast. Ê ew teknîka hanê yanî cemawerek ji xwe re ava nekirî. Yanî te got, te got ez ew muqataa belkî muqataak din cuda be rewş, rewşa şano û belengaziya wê. Bes ew teknîka û pêşketina şano de yanî li wê dikê cumhurek nekişandî. Yanî ez dikarim bêjim eno mesreh xwe necedidandiye, xwe nû nekiriye, xwe ava nekiriye gorî mustecidat û gorî darûratê ê hedaseta em bêjin Modernîta em derbas dibin tê de. Îbtîkar û tîqenî nav wana dagirtê yanî marûfên Ewropî evana di vî warî de. Ev tiştê ez ji te re bêjim ferqa wan û wetenên erebî û tevgera me. Rojhilata Navîn de pir e. Pir eslen eyb e merov muqarene jî bike. Û tiştê li cem me jî heyî me ji wan stendiye aneka. Îro ro me ji wan stendiye. Bes ewana ro bi ro lê zêde dikin. Dîsa jî ser vê zêdebûna han, ser va tiqeniyata û ev îbtîkaratê nih jî dîsa jî gelekî zeîf e. Dikin û nakin ku cumhûr bînin nayê. Yanî ez karim ji te re bêjim in nuxbê hazir dibin. Evê kevn carna hazir dibin bes wekî dê ême ez min tiştekî wilo bawadirê çi kêm tê nedît. Wallah êm digo min got ana mesela di vê teknîka pêşketî bi taybet mesela di şêwazên şano de wek em bêjin şanoyan muzîkal, şanoyan ser dans ava bûye, şanoyên digo belkî cumhurê wê hebe û pir be jî. Teyî mesreh tefaulî û ev tiştê wilo. Berê. Na ebeden wek ez ji te re bêjim. Sêr bê êg kar jî dikin di warê di warê şano de jî. Sêr bê wana ez karim ji te re bêjim ji ji karekî ji xwe re di ber re dikin. Yanî ne xwe jêr vale nekin û manû pirê wan jî akadîmîn û xerîc in jî û. Çano we xwedî nakin bêjin. Na na ebeden. Baş gaznê gaznê vê do gaznê wir yekin. Yekin. Ji bo jana şanogerê me guhdar bikin bê ya çi bela we ye. Ew gitinan nede. Ewropa jî rewş wilo ye. Gitinan nede mêrkê gişan û bike zehmetiyê gê dest pê bike û min li vê dekê jî wilo piçikî me. Malata rixnê wa cihê xwe de rixn. Min bala xwe dayê yanî gelek gazin ji xort ma xorta dibû ser vê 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 nuqta hanî gelekî disekinin yanî. Şanoger însanekê mejiyê wî heye. Pêwistiyê jiyanê, malbata wî heye. Malbata wî heye, zarokê wî hene, jiyana wî heye. Divê ew jî dirya, divê bixwe, divê bixwe ji goşt û xwînê yani. Erê rast, helbet. Ge tiştek negê fe zehmet Bes ka em ê ka em ê vê pirsê ez ê ji te bikim yani. Evaya em bêjin sebebeke, sedemeke ku yek îja dûrî şano bikeve. Ê min ji min re ez dibînim sebebeke çima na yanî. Ne. Bi carkê re? Min e şano û sînema jî pev girêdayî yanî. Ke lîstikvan. Ê lîstikvan çi şano lîst û çi sînema lîst dilîzi xelas îşî na di vir de yê. Bes Îro ro ez dibînim warê sînema bêtir e, xweştir e, sehltir e. Erê wek dibêje mesrûfa yê na pir e ji cîhatê ê întaj re bes wekî din jî sehl yanî xweşbûna yê. Bêtir ji alî teswîqê wan. Teswîq de sehl e gite zû filmê xwe bisewiqîne û tu derbasî warê huneriyê bibe. Wellahî yanî mesela li vê dekê wexta em behsa şano dikin yanî nizanim belkî li vê dekê rewş em çawa dibînin em dibînin xwe berpirsyar ber vê hunerê. Ji ber nizanim em em wek dibêje ez ez behsa xwe bikim. Wek kesayetekê em dibêjin gama ge em vê şanoyê nedin meşandin, vê hunerê nedin meşandin bi Xwedê ma ma sêwî yanî mala sêwiyayî rastî ye. Wê sêwî jî bimîne. Wê sêwî jî bimîne. Wê sêwî bimîne. Heger muesesatin xweşik ranejin vî karê han û ranejin va şanogera wê sêwî bimîne û roj rojî wê balî xwarê diher wê xerabtir jî bibe. Na, muesesak bereqebê, muesesak me'nî xas tehdîden ji va kesa re. Tu muxricî xeyo wer karekî bik ya ge karê te hebe wer xeyo, li gor karê te ez ê bidim te. Wellahî tu hewl Tu jî xwe ji xwe ji vî karî tu xwe vala dikî yanî. Vala dikî rast. Na na yanî bina ana li vê em behsa vê dikî wek Rojava bikin yanî di alî şano de alîkarî tê kirin lê ne ew alîkariya tê xwestin yanî ne ew derfetê tu bêjî derfetên gorî pêwistiyên te tên pêşkêşkirin alîkarî bes ne wek derfetê sînema em bêjin yanî ev tiştê hanê heyî. Me ez dixwazim tiştekî lê bikim. Ez bi gelek xorta rûniştim. Li vir. Qala karê xwe dikirin bê çi digê wana. Yani qala tişt dikin eyb mero bêjî jî ma'l-esef yani li gor xibra wan li gor karê wana û çûn û hatina wana qala mebalix na dikin. Mero pê dêşe. Ez ez ji te re bêjim bêj. Na nebêj. Ji ber ez pê zanim. Belkî ez jî yek ji wan ne. Ê na. Ya sîdî. Mêrkêşan û ger jî ew jî însanek e. Wala wala. Hacet. Gunê mero bêt. Xeyo kam de şano berdin. Em vegerin berê xwe bin sînema. Li wê derê te dît te behs kir ser mesela destpêka wêna kurtefilmek te da meşandin. Anha karê te heyî çî? Ez dixwazim vê jî bêjim ji bo ji bîr nekim. Ji ber em behsa nostaljiya dikin, em behsa tiştê berê dikin. Em ê behsa ew festîvala ku tu tê de wek komîta nirxandinê bû jî festîvala Kobanê. Belê. Ka em behsa wê na bikin, rola Rêzan Ferman tê de çi bû û dikare bi kurtasî behsa wê festîvalê bike û em bikarin vegerin ca berhemê te yê heyî. Festîvala Kobanê ya dewra çara bû. Ya berî wêna jî ji min re gotin Can Horo ê ê û Cengo ê bi vî karî radibin. Serkêşiya wê Mustafa Zêdan bû. Ji min re gotin inu ka wer vay karekî wilo heyî tu tê dakeve lejna ya munaqeşa eflama. A rastî ji te re bêjim nava min qetiye inu ez kerêzan ez dakevim munaqeşa eflamna bikim û ez ne ne naqid sînemaî me piçikî me zorbûna yê dît. Zorbûnê gelekî mero tê dibîne. Dê got ji min hat gotin, digot te feza ant. Dewra siya min got ez nayêm sax. Dewra siya min got ez nayêm a çara got letê dakeve Can Horo. Rabû ez daketim ez bûm û mamoste Ehmed Smaîl bû xortek dî jî jê re dibêjin Teym. Teym Mehmûd ew jî xirîcê wê derkê yî. Bi rastî piştî me eflam dîtin nava me rot qet yanî eflamên Ewropî ne, Fransî ne ji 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 hemê dewletayî tê bê munaqeşa wana bike û ez ke êmê ke ke xibra ez çûmê a rastiyê ji te re bêjim ke piçik yanî nû tecrîba me heye sîh sal ez derbas bûm. Di warê lîstikvaniyê wan. Di warê lîstikvaniyê de û min ji war got jî. Hêjayê got tu ji wî cihê de bi komîta nirxandinê. Min got min got xeyo li gor îxtîsasa me herênê ez ê ser mesela lîstikvana zê bisekinim. Temamen. Û mamoste Ehmed Smaîl jî ew jî ser mesela sînaryoya wan a ew sekinî û Teyîm jî ew jî ser îxrac û va tefasîla sekinî. Mehrecana Kobanê dixwazim piçikî ser biştexin gavin gelekî gelekî mezin radane ke ke herekak Kurd li Ewropa yanî mehrecan dikare wek dibêje ji Google bipirse di riya Facebookê re Instagram karekî gelekî xweş bû. Di dewra pênca de ez daketim îca lejna muşahedê. Ew jî dor nizam hezar film, 1600 film bû. Divê îca kinê tilgişa binere. Taban îca her yek ku jêr xisisandin wê li çend filma biner ewlo bû. Karekî xweş me kir. Ez gelkî pê mebsût bûm. Gelek li min zêde kir. Gelek te zêde kir. Berî wêna gelek merace hebûn. Ez ji xwe li wa vegeriyam ser mesela lîstikvan çawa dike, çilo dike. Yanî ez dibêjim li min baş zêde kir. Ez ne poşman bûm. Destê te sax be. Ka em vegerin ser mesela karê te yî heyî anha di warê sînema de. Çi li pêşiya te heye? Çi te derbas kir? Me du kar xilas kirin, yek bi Mehmûd Hicazî re bû, ew jî meşrû'ê wî nî texerruc bû bi zimanê erebî û berî sê hefteya jî ew jî me karek xilas kir bi Ciwan Yûnis re, Ciwan Ehmed, ew jî kurte film bû. Ew jî me xilas kir û ana ka jî em ser ana ser filmekî em sekinîne fikre teqrîben hatiye xuya kirin. Bi xêr û selamet gez vegerim îca kinê wê rajil qelem û defterê em ê tişmiştê xwe mê bi cî bînin înşallah wek bêjin îca em ê ji xwe re li cî bigerin ê lîstikvana me bigerin û em ê bisewirîn û ev çîrok ma çîrokana ê bi dû ditên yanî. Te behs kir te got te got ferq û cudahî di navbera şano û sînema de tune yî wek nelîna te yanî yanî em bêjin nêzîkî hev belkî ser mesela remziyet û tişmiştin yanî û giraniya wê heye yanî ne wek rêze filma wek muselselekî em bêjin yanî. Sînema çi li ba wê hebû ku te kişand? Yani ana mesela tu behsa van filman dikin. Te dî te behs kir te got ez meselê koçberiyê wana bera min nekin wek me miro erzan nekin wala kesekî ê ji Rojhilata Navîn hatî wê vê rolê bide meşandin. Ê çi di sînema de çi bala te dikişîn çi de te dikişînin ku tu jê hez bikî yanî. Çi şert û mercê di sînema de henin divê tu bibînî tê de tu bê ez ê temam ez vê rolê dixwazim. Min wexta kinê ge ez ge ez têm dişixulim kerêzan ez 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 karim şer bêjim elaba siryal û û ebes û tecrîb ez karim şer bêjim min û melaba te melaba min kîfa min gelekî jê tê û êg min bi war jî kar kir em gelekî nêzîkî vî warî ne ji ber wilo min xwe gelekî min xwe pê girtî ê tiştê ez dixwazim ez wir bêtir derdixim. Ana te behs kir ser mesela ferq û cudayî navbera lîstikvaniya ser dikê û sînema li hemberî kamîreyê dijî. Hinek hene gelek hene di warê şano di kar kirine diçin sînema de difeşilin. Ji ber mesela te dî em dizanin mesela lîstikvaniya ser şano istiradî û dest gelkî diherike û laş gelkî diherike wek dibêjî wilo bê sînor yanî. Û ew ew indîbata pêşiya kamîrê de Li ba te min dîtî yanî. Di jiyana te di jiyana te de tu tu wilo karîzma û staylê te heye. Felfêdekê de ew pirsgirêka hanê derbas dibe bi lîstikvanê şano re ne. Min hinek henin nema nema debit dibin pêşiya kamîrê. Derhêner ji wan bê li wir bisekin nema elmên zindî. Duwarê şano de Erê wexta ku bê pêşiya kamîrê. Kamîre wele şano? Na yekî şanoger û bê pêşiya kamîrê meselen. Ê li vir jî ser ser ê şanoger dimînin û edewatê wî Edewatê dimînin e. Gi hek xwedî xibra ye hek mutemekin e. Ev jî ser ser tecrûba wî nî a a berê bi girêdayê bi kêr şixulî yê kê çi lê zêde bûyî çi xwe zêde kirî. Ser sînema heye. Ev ev jî ev jî dora xwe. Temaşekirina ye bû ronî. Ez vê temaşekirinê jî muhim e. Seqafeta muşahedê. Gelek gelek. Elbet divê zanibê vê. Divê te gelek kem mikail te te eflama dîtibe. Te dîtibe heta git bigê xweziya xwe yani. Tu dî ji ber hinek hene mesela dibêjin çi dibêjin şano zehmettir e ji televîzyon lo ev suala wilo sethî. Ez dibêjim sînema gelek tiştê zehmettir şano. Zehmetiya vê jî heye û a vê na jî heye. Wek min ji te re got ser ser tecrûba me ro dimîne, ser xibra me ro dimîne. Hinek hene ne xema wan a yanî vê jî dikin û vê jî dikin û tenequlat neqeba vê û vê na jî dikin. Pirsgirêka deng bi te re derbas dibû se di şano de bavê Ronî wek şanoger? Na ebeden. Sewt. Na na ebeden. Na. Te dî şano de mesela deng gelkî giring e? Na ebeden. Tiştekî wilo bi mir derbas nebû yanî. Ser ser tecrûba min ê ewilî di diwarê tiyatro de, diyarê diwarê şano de. Li Elmanya yan li? Na na li vê derkê. Li vê derê erê. Min bi Semîr Îşwa kar kir. Ew jî Adil Îbrahîm saeta wî xweş berber bû. Erê. Ez carkê çûm cem goya û rêzan. Te herekatê wî nadîtine. Goya ez meşrûekî şanoger ez te dibînim. Kurim goya xî zeba bikar. Wallah ez ne gelekî. Ku bi Xwedê tê mir bê. Em çûn wê çaxê Semîr Îşo Allah yizkir bil xêr mirovatê wana hebûn. Em derbas bûn govayê rolek heyî tê bilîze. Rolek biçûçik bû. Yekî mumerrid bû wilo neawimî bû tenik bû ku tê bilîz. Di şehiyê Di kîjan karî de bû di şehiyê de bû ez bêjim. Şehiyê bû. Erê. Di Rihlet Handala de bû. Rihlet Handala. Rihlet Handala. Milîst got xeyo temam ev ev di rola hanê ma ji te re. Di wêna de di wî karî de jî ê gidora bi tûlê stendibû dorek bi tûlê stendibû. Got ez hew têm esbabê wêna ez nizanbê çî. Dora derwîş îca kenî wek dibêje li vê biner li dora yekî neûm û li dora yekî dengê wî na wilo qalind û pawa û rî û evê dê nazik û îca weke hewlo ev kontrastek kontrastek fezî neqeba wana de bû. Xwedê min lîst û tiştekî baş Elhamdulillah xweş derket û bi dû wêna dîca kinê me gavê xwe yek bi yek bi dû hev dima avêt. Bavê Ronî, dem zû derbas dibe me re. Yanî dema îro ez pêşwaziya mêvanekî dagirtî, xwedî dîrok, çend sal zêdetirî em bêjin nêzîkî 40 salî got ser şano, ser dika şano û hem jî hûn jî berdewam in ji xwe ev serkeftina herî mezin e. Dem zû derbas dibe. Gelek pirsiyên me hene ez dixwazim ji te bikim. Û em winda bûn navbera tecrûba te yî vê dekê belkî me qisûrî xist ku em zêde behs nekin û tecrûba te yî wê derê jî a heyî. Lê kêm zêde me hawilan em hewl da ku mesela em behsa van tişta bikin. Ka em ê vegerin Rojava em ê va pirsa jî ji te bikin. Dubareyî ha pirsekî belkî hamişî derbas bû. Tu çawa şanoya vê dekê dinirxîni gorî şopandina te? Gorî şopandina te. Tu dikarî bêjî wala êm zêde nerîna min ser tune yî. Wek nirxandin, wek teqyîmekî ji mesreha halî. Dîsa ez jî ez ji te re bêjim ho qeysî wek dibêje çîka me min nedîtî ara heta aneka jî min karekî Giran. Giran min nedîtî. Belê. Û bil esas jî min nedîtî yanî tiştê ke ez dibînim di riya Facebookê re yî û di riya Ew jî kurt e tişt miştin ew jî muxtetefat in ew jê nayê. Ez nikarim bi qeyîmî ji ber min nedîtiyê. Bes tiştê gi min lehezand yanî ji xort ma xorta ê gi wek dibêje danûstandina me pev re heye. Gelekî di warê siyasetê de di warê yanî Ez çi ji te re bêjim ev karê ê gi terh dibin gelekî siyasî ne û îro ro ez dibêjim siyaset me derbas kir bes piçikî bidin warê îctîmaî warê civakî meselên çîrok mîrokana. Erê bi taybet temam vê dekê îcazê pirskê ji te bikim yanî tu dibêje me giraniyê bidin ser deqê weke deq wek nis yan meselen îxrac yan temsîl yanî te dî te behs kir te got taqatin hene yanî taqatin şebabî hene yanî hêzekê ciwan hene li vê dekê wek lîstikvan. Ne, tu dişopîne. Mesela eno hinek şanoger in derketine wilo hezkirina wa heye, taqetek îcabî li ba wa heye. Çi pêwistî ji wan re? Mewadî? Eno naskî wilo muhterem. Ez dibêjim heme tişt heye. Tiştê kêm muessesat de'ma va xorta bikin. Xwedî derkevin li wa. Wê li wa xwedî derkevin, wê ev jî li wa wê xwedî derkevin. Yana ro bi ro wê bi alî xerabiyê diwê here. Divê muessesat rajin va xorta, rajin efkarê wana, rajin karê wana heta gi bi ser kevin. Yanî heta ana bi rowê xwe mane. Îcar ew sebir bişki mişkileyî. Tiştê gi wana hiştî hişkirina wana ji şano re yê. Zêdî wêna tiştek tune ye. Îcar kinê ev hişkirin kineyê de emandin bi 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 muessesatî û şerîkat û întac bikin û dema va xorta bikin ro bi ro her xwarê. Pirsgirêk. Şîreta te yî dawî ji van kesên ciwan î berê xwe didin şano bi kurtasî çi ye? Berdewam bikin, saeta wan xweş. Karê dikin karekî serbilindayî tê de heye. Spasiya wan dikim. Spasiya Çi kesê derket ser vê dikê û rahişt kamîra û li pişt kamîra sekinî û yanî rahişt lempakê çi karê dibe saeta wan xweş zêdî wê naz nikarim tiştekî bikim. Ez jî wek wan me û ew jî wek min in yanî. Serkeftin ji wek êş yek e. Wê êş wê dîsa jî ji te re bêjin ku muessesa ku du wana tune be ku dema wan bike zehmetîk zehmetî wê bibîne. Me xeleka xwe bi trajedya dawî kir. Bê trajedya heyata me heyata me giş trajedya. Trajedya me behsa jano kir trajedya. Ya sîd ez gelkî kêfxweş bûm. Gotina te dawî ma anu kêfa min bê pirsê nayê bekê cara ew dibêjim. Gotinek dawî tu çi dixwazî bêje? Dawî silavê min ji çi kesê gi vî karî dike. Ez dîsa jî dixwazim navê gişa bêjim. Bes ê gi min nas dike û ê gi ziwan nas dikim saeta wan gişa xweş. Çi kesê gi wek dibêje niqutik xwê dana wana ketibi ser wê dikê de saeta wan xweş. Ê pişt kamîra saeta wan xweş. Ê gi raştî lempa saeta wan xweş. Ê gi serdeng sekinî saeta wan xweş. Saeta wan xweş. Û ez ê bêjim saet xweş ji muessesatê ê gi radijin va kara jî re. Kengî. Gev xortana giyan wek dibêje hedefa xwe û xayeta xwe. Ez pir kêfxweş bûm hatina te. Wek dibêje bêhna min derket. Rêzan hat xelas bêhna min derket diyo drama de. Ji ber wilo xelekek gundayî bû. Ti heleqa mefqûda bû di diyo drama de. Fe kêfa me hat got tu hat derbasî diyo drama bû. Ser serê min. Hêviya Ku carin bê ca were belkî ana hewldanin û helwê derê hebin ku hûn karin karina li vir bimeşînin. Înşallah. Tu Remo. Em bi hêvî ne. Wilo tişmiştin wilo planin we henin. Em bi hêvî ne. Wilo me bihîstin. Na na em bi hêvî ne înşallah. Înşallah. Tevgerek înşallah yê xweş. Înşallah gerek mero alîkariya hevdu bike yanî heta li vê derê jî wek komîna şano jî li vê derê heye derfet yanî kêm zêde pêşkêş bêje alîkariya piştgirtiya lîstikvana dike û hewldanê we jî li wê dekê hebin ku meselen li vê dekê karina bidin meşandin. Çûn bi, hatin bi, wek dibêje. Em dixebitin înşallah. Xewla ereba ve tebadul xibrat. Em em û Elman em ê xibrata tebadul bikin. Rojên xêr înşallah pêşiya me gişa. Înşallah bi xêr û selamet. Ez gelkî kêfxweş bûm, spasiya te dikim. Bi xêr û selamet tu veger wê derê. Em ê gelkî bêriya we bikin. Spas. Îca wek bê vê carê wilo dereng nemîn. Înşallah. Ser serê min saz. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe yî taybet, bi şanogerekî taybet û cuda, avalekî hêja, Rêzan Ferman. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava, Diodrama. Silav.